سناتورێکی پایە بلند کۆنگرێسا ئەمریکایە دبنبانێ کۆنگرێسێ دەگوت ئەردوگان مجرم و تاوانکارە پێ لە قانونێ ناودەوڵەتی دکە دەvê ئەم حەساب jê bixwazin. Serokê Komîteya Têkiliyên Derve Kongresa Amerîkayê Bob Menendez 19 vê mehê di civateka Kongresa Amerîkayê de nêzîka 10 deqeyan axêvî. Menendez hemû kiryarên dijminane yên Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan bi dar vekirin. Çi gef li Yunanistanê xwarine, çi aniye serê Ermenan, li Qibrısê çi planan dihûne û bi çi hovîtiyê tê ser Kurdan hemû gotin. Di vê vîdyoyê de em ê çend xalên girîng ên axaftina Bob Menendez bi Kurdî veguhêzin. Ez hatime vê civatê ji bo ku kiryarên Erdogan ên vê dawiyê şermezar bikim. Hem li derve hem li hindir Erdogan siyaseta pêkutî û çewsandinê dajo li diş pîvanên demokrasiyê tev digere. Erdogan li Yunanistanê gef xwar bû wekî ew ê bi roketan dirêjî Atînayê bike. Çawa endameka NATOyê dikare li Atînaya ku 3 milyon mirov tê de dijîn gefan bixwe. Êrîşa li diş sivîlan tawaneke şerrî ye. Hikûmeta Erdogan wan rastiyên girêdayî komkujiya Ermenan vedişêre. Di şerê Azerbaycan û Ermenistanê yê dawiyê de Tirkiyeyê bi 7 milyon dolarî cek û cebilxane firotiya Azerbaycanê. Ew cekên han li hember Ermenên bêgûne hatin bikar anîn. Civata Erdogan li gel her du diktatorên Rusya û Îranê ne tiştekî seyr û ecêb e. Ew her sê jî bi yek cavî li dinyayê dinêrin. Piştî 5 salên dagirkeriya nereva, îroj Erdogan du bendiyan li Qibrısê derdixe. Ji bo ku krîza xwe ya aborî pê binixumîne, Erdogan êrişî Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dike. Anna çimkî ji dil jî micrim û tawankar e vê yekahan dike. Divê Amerîka hesab ji Erdogan bixwaze û civaka navdewletî wî şermezar bike. Li gor te ev helwestên han heta kîjan radeyê dê bikarin dawiyê li hovîtiya Erdogan bînin nêrîna xwe bi me re parve bike.